Bi dirûjmeya em zarokên xwe dixwazin malbatên şervanên Qesedê yên ku di êrişên hêzên hikûmeta Demgî ya Sûriyeyê de dîl hatine girtin, bi dilên bişewat banga berdana wan kirin. Malbatên dîlgirtiyan îro mîtîngeke li pêşiya avahiya Komseriya Bilind a penaberan a Neteweyên Yekbûyî li Qamişloyê darxistin. Di mîtingê de pankartên em azadiya dîlgirtiyan dixwazin, dîlgirtî xeta me ya sorin hatin rakirin. Li ser navê malbatên dîlgirtiyan Yusuf Kotî daxuyaniyek da û diyar kir ku ew ê weke malbatên şehîdan û dîlgirtiyan heta zarokên wan werin berdan dê çalakiyên xwe bidomînin. Ji bo naveyekê jî em wek malbatên şehîda, malbatên girtiya, malbatên windahiya li vê dike em bêjin heta nîkî zarokên me neyên berdan wer çalakî berdewam be. Heta ki zarokên me neyên berdan û dermê zarokên me nekevin destê me dê em ê li kolana bin. Çi dibe bela bibe? Ji bo naveyekê jî me wek rêveberiya Xweser, wek Qesedê hemû tiştekê ket aliyê me dibe pêkanî. Me gavên yekemîn jî alê xwe diavêtin. Em bendereke hikûmeta Şamê îca bêbextiya xwe betal bike, ew îca dest pê bike, êsîrê me berde, termê şehîdê me di destê me xe. Ji aliyê xwe ve jî dêwbavên dîlgirtiyan gotin dilê me li ser agir e, em zarokên xwe dixwazin. Vî agirê nava va dayîka û va bava piçikî bihedinînin. Em hêviya wan e, em ser agirin. Em dixwazin deqekê birî deqekê daxuyanîkê bidin dilê va dayîka ber ev dayîk bîra we bi hesrê va dayîka ji bîr nekin. Dayîkê va şehîd e. Heger ihtirama me şehîd re hebe û qîmetê şehîda cem hebe gerek em vî milletî va hesra û va zaroka em bihsin. دنیای گشید کن ام دعوای سیر خود کن خورده ما اب هیبک ام نزانن شهیدین اسیرین کشمن نزانی ام دعوا خورده خود کن چما دول کوبانی ما ایوا بردن چما اوی ما نبردن ام دعوا خورده خو اسیر خود کن بقافله خورده مرجموانا ام دعوا خورده خود کن اجتماعی دنیای Ev heyama demeke ye ku malbatên dîlgirtiyan banga berdana zarokên xwe dikin, lê tu bertek ji aliyên hikûmeta Demkî ve dernakeve.